Me fer dît wekû hişyariyek têgehandinek gel qutabiyên Xoştiviyê peymangeha Rewandis vê hewa paqijî encam din merem şincê em hemî bişin pêk ve dest bi dest bişin axa xwe welatê xwe siruştê ciwanê Kurdistanê parêzin ku em êdî werzê geşt û seyrana û Newroza em bikin werzê paqijî û ragirtina siruştê Kurdistanê li hemî ciha taybetî li devera Zaxo. Dê bibe egerê binferehiyê bo mirov xwe jî. Lê eger berovajî em bêjin em çime cihekî berê xwe bidinê gilêşekî li wêrê pîsadeyekî li wêrê dê bibe egerê bintangiyê bo me xwe jî. Hewa paqijkirinê gelek gelek karekî yê baş e û karekî pîroz e jî û fere li ser hemî dezgehên ragihandinê jî û fere ser hemî hewlatiyan jî evê karî berdewam encam bin. Ji ber ku paqijiya jîngehê erkekî pîroz e.